Türkiye cihên cuda cuda felaketên lehiyê qewmîn û xesarên mezin pêk hatibû. Yek ji van cîhan taxa Esenya maça navçeya Başkaleya Wanê bû. Wekîlê Serokê Giştî Huda Parê Îsa Salam û heyeta ku pêre çû cihê ku ji lehî û laserê tesîdar bûbû ziyaret kir. Salam bi muhtarê gund û ji Serokê Koordinasyona Afetê Malumat Her hakkaniyet üzerinde. Siz ta nereden bizim yaraları sarmak? Salam piştî ziyareta vî gundî çû esnafên ku ji lehiyê wek menfî tesîdar bûbû ziyaret kir. Salam li vê derê derheqê xebatan de malumat din. Salam piştî serdan û ziyaretan beyandan rojemevanan. Salam di beyana xwe de îfade kir. Teselliya me ya herî mezin tu tişt bi kesî nehatiye. Durumda can kaybının yaşanmamış olması. Salam wiha dewam kir. Tiştê ku me dîtî li gund xisar û zirarek mezin pêk hatiye. Hem ji xwedê re ku tu tişek bi kesî nehatiye. Gelek gund hema bi tevahî li weşiyaye. Ji ber vê yekê dibe xisara gundiyan bên telafî kirin. Salam wiha li beyana xwe sêde kir. Temenya me ev e ku ji van bo belat û afetan ders û tecrübe bê derxistin. Li vê warê de wê serokatiya bajarê wek raporekî amade bikin û em ê jî vê raporê bi xelkê re parve bikin. Salam li dawiya beyana xwe de îfade kir. Em ji Xwedê hêvî dikin ku afet û boboletên bi vî rengî carek din neqewmin. Açılması için de yeni imkanların açılmış olmasıdır.